Rêka gundê Dêreşê yek ji wan rêka ye ku nêzîkî 10 gundên devera Berêgareyê dikevine ser evê rêkê. Lê hewlatiyên vê gundî dibêjin ku ev rêke ji kar ketiye taybet rêka goristana gundî û dixwazin her çi nebît bihête sexbêrîkirin. Û daxwaza me ji hikûmeta me ew e ku rêka me gelek ku bê serûber bî û ya nexweş bî hemî bîna tasa xir û rabî. Daxwaza me hikûmet ew e ku me çorekê lê bibînîtin. Û ne rêka me bi tune ya dêreşê tune. Yanî rêka ku hesib ke rêka ku am e ya berêgarê hem ya ser vê rêkê. Ana jî gelek o ser û daxwaza me hikûmetê ew e dubare ku rêka me me çêkin. û rêko gundê me gelek bi serûber bûye. Em hez kirin bo çêkirin pişekê serûber bibû du hûn çûna gundî ya ya xweş bû. Ya alemek ji alemek mezin tê ne me dêrinek me tune ye. Ev gundê berê gorê hemî ne. Xwedê du sê car ku me yê dixwest kirî berê por nizanim. Ev muşkileyê hatiye tê re. Hêjo bi serûber bîn wêne Şûl nîne nika wênekirin. Derbareyê daxwaziya hewlatiyên van gunda me xwast daxuyaniya rêveberê sexbêrîkirina rêk û pira li Duhokê wergirîn. Lê berhev nebû çi daxuyaniyan bidet. Gundê Dêreşê û ew gundên dikevine ser evê rêkê dikevine layê başûrê Qaza Amêdî û li binarê Çiyayê Garey. Û rêka serekî ye ku diçîte ser mezarê Şêx Îslamê Dêreşî ku yeke ji mezarên bi navûdeng li devera Behdînan û li seranserî Kurdistanê xelk qesta vî mezarî dikin taybet ewên li dûyî rêkên sofyatiyê diçin. Rêka gundê Dêreşê yek ji wan rêkan e ku salane werzê buharê geştyar qest kenê. Lê ji karketina rêkê dê bîte egerekê serekî ku êdî xelk qesta evê rêkê neken. Nîhat Oremarî NRT, gundê Dêreşê, qeza Amêdiyê.